Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin. Ala ali ve sahbi ecmaîn. Temaşevanên hêjan bernameke nû dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Babu nefeqetur reculi ala abdihi ve xadimihi sadaqatun. عن المقدام سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما أطعمت نفسك فهو الصدقة وما أطعمت ولدك وزوجتك وخادمك فهو الصدقة. Bê Resulullah sellem gotiye ew tiştê ku hûn li xwe jî infaq bikin. Yani wexta hûn li helal ji helal ji xwe re kesbekî malekî bi dest dixin. Hûn ji xwe re bê israf hûn bi xwe jî ji wî malî bixwin, hûn nefeqê xwe hûn bi xwe jî jê bixwin, ew jî ji we re dibe sedeqe. Weya xwe te ew tiştê ku tu mesele tu dî zarokê xwe, tu bi zarokê xwe dî xwarin ji malê xwe, ew jî ji te re sedeqe ye. Yani illa sedeqe ne a ku meriv de xerîba. Meriv wexta ku bê israf, meriv li xwe jî mesele malê ku meriv bixwe û xwarin û vexwarina ku meriv bixwe ji malê xwe, ew jî Xwedê xêra meriv jê dinivîsîne. Çunku heqê nefsa meriv jî ser meriv heye. Û zarokê xwe tiştê meriv wa de xwarin jî ew jî ji meriv re sedeqe wexta bê israf be, wexta ji helal be, meriv ji helal anî be û meriv bê israf ew bike, ew jî ji meriv re dibe sedeqe. Ya jî meriv de pîreka xwe ew xwarina ku pîreka meriv dixwe nefeqê wê ew kê ku meriv didiyê de ew jî sedeqe ye ji meriv re xêr tê nivîsandin. Ew tiştê meriv de xizmetçiyê xwe jî mesele meriv dide xizmetçiyê xwe yani ew jî ji meriv re sedeqe ye. Îdî hele tiştê ku meriv bi cîrana û dost û ehbaba filan jî meriv dide xwarin û filan ew jî tên ji malê meriv dixwe meriva misafir dike û dawet dike û ew dike ew jî sedeqe ne. Yani sedeqe ne illa a xerîba ye. Yani meriv jî ji malê xwe bixwe di ew jî sedeqe ye. Meriv bide zarokê xwe jî bide xwarin, meriv pîreka xwe bide xwarin, xizmetçiyê xwe, îşçiyê xwe bide xwarin. Evana tev sedeqe ne. باب العبد راع. عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Bê Resulullah صلى الله عليه وسلم gotiye hûn tev şivan in. Yani kesî ne şivan be tine. Her insan şivanek e. Û nê tev jî insan wê şivantiya xwe bêne sual kirinê. Wê Xwedê wa bikişîne hesab ka divê şivantiya xwe de çi kirin, emanet muhafaza kirin yan na, şivantiya xwe bi heqê wê anîne cî yan na. فالأمير الذي على الناس راع. Ê emîrê ser insana amirê insana ew şivan in. Yani reisê dewletê be şivanê dewletê teviye. Mesela waliyê mesela yani bajarekî be ew walî mesûl e. Şivan e ji ehlê wî bajarî tevî ji heqê wa, hiqûqê wa, edeba wa, terbiya wa, exlaqê wa, xwarina wa, vexwarina wa, ji bütün heq û hiqûqê wan mesûl e. Qaymeqamê mesela ê qezakî wî şeklî mesûl e. Muxtarê gundekî jî mesûl e. Ya reisê qebîlekî mesûl e. Ya reisê malê mesûl e. Yani wî şeklê ha her kes mesûl e. Her kes şivan e. Ve her kes wê ji wê şivantiya xwe bê sualkirinê roja qiyametê. Emîr mesûl e, şivan e. وهو مسؤول عن رعيته ji raiyeta xwe, ji ehlê xwe, yani ji ehlê dewleta xwe, ji xelqê mesela xwe mesûl e, ji heqê wa, hiqûqê wa, her tiştê wa. والرجل راع على أهل بيته. إنسان سر أهل مالا خو سر مالا خو تدي خود تعالى رئيستيا مالي داي الزلام. ويتات القرآن الرجال قوامون على النساء. زلام خود تعالى وان كريا قيوم لسر بيركا. إدي ev رئيستيا مالي دستي زلام. زلام مسؤولش أهل مالا خوش حق و حقوق بيركا خوش إزاروك خو أداب و تربية و دين و دنيا و هر تشتي وان مسؤولة جي. وهو مسؤول عن رعيته. وی رجا قیامت خودی بکشینه حساب و حساب و شوانتی و جه پرسه. وعبد الرجل راع على مال سيده. خزمت چی ئێک و مەرڤ یعنی تەدی ئەو کن کارکەرێ مەرڤن خزمەت چیە مەرڤن. Evane mesûl in ji malê mezinê xwe, patronê xwe, efendiyê xwe jê mesûl in. Wê xwe ka mesela xiyanetê tê de dikin nakin, muhafaza dike nake. Wê xwedê hesab jê bipirse. Wa mesûlun anhu. Dî Resulullah gotiye ela dîqat bikin. Kullukum ra'an. Win tev şivan in. Yani kesî ne şivan be tine. Şexs tik kesê meriv jî tine be meriv mesûlê şexsê xwe ye, meriv şivanê xwe ye. Ev dest û guh û çav û ewk û beden û mes azayê ku Xwedê Teala dane meriv, meriv şivanê wî ye. Ka merivê van di riya emrê Xwedê de îstîmal bike ya merivê di heramî û bêemriya Xwedê de îstîmal bike. Wexta meriv bêemriya Xwedê de îstîmal bike roja qiyametê wê hesabê wa ji meriv bê pirsînê. Malê ku li ba meriv e Xwedê emaneten teslîm nekiriye çun lewla mal tev ê Xwedê ye. Lillahi milkus semawati wel ard. Tiştê milkiyeta ard û asîmen tev a Xwedê ye. Ew malê Xwedê emaneten daniye meriv meriv mesûl e jî. Yanî her tiştê ku meriv xwediyê çi be esil di esil de meriv ne xwediyê meriv şivan e. Esil her tişt ê Xwedê ye. Ew tiştê ku li ba meriv e Xwedê Teala emaneten daye meriv ji bo îmtîhanê meriv pê îmtîhan dike ka eceba merivê bi çi şeklî îstîmal bike li gorî emrê Xwedê yana merivê li gorî şehweta xwe ya li gorî eql û mesele zanebûna xwe. Ve kullukum mesûlun an raiyetî. Babu men suni'a ileyhi ma'rufun felyukafi'hu. عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من صنع إليه معروف فليجزه يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم قوتي يكي قنجيك بوا كير ونجي قنجيكي بيبك وی بێ مکافات بێ قەنجی نەهێنن ئینسانێکی قەنجیەک بووە کرد ونجی قەنجیکی پێ بکەن فإن لم يجد ما يجزيه ئەگەر تا تشکی کوت بدی تنەبوو باتە يعني تشکی کوت بدی فليثني عليه يعني حسابی باشی بکە يعني ژێرە تەشەکر بکە بێ يعني خودێش تەرازی بێ ژێرە تەشەکر بکە یا خۆت ناو ئینسانت بێ ئەو ئینسان ژێرە بقەنجی بەحسایی بکە بکە. فإنه إذا أثنى عليه فقد شكره. وقتا بحساي بقنجي بكل با إنسانا يعني تشكر كرجيرا وإن كتمه فقد كفره. أجر بشيره ونبي روشكي والله في إنساني قنجيك مكر ويا خطا بحساي بقنجي نكا ئەوی تەبی تەشەکر نەکرد ئەو قەنجیاوی ئینکار کرد. ومن تحلى بما لم يعطى فكأنما لبس ثوبي زور. يعني تشتكي كو يعني إنسان هنا ولو أخلاقي وأخلاقي ضروعة يعني علمي بيتنا خد شكلي عالمة. Mesela malê wî tine xwe dixe şeklê zengîna. Ev ekser va insanî wilo xelqê dixapînin. Ne alime xwe dixe şeklê alime ji bo xelcê re hurmet bikin filan bikin halbuki ilmî ilmî tine. Weya xwe te yani ne zengîn e ji bo ku xel hurmetê jê re bikin xwe dixe şeklê zengîna de yaxud bû şeklî kar bi hineka bixapîne. Wesar yani tişkî ku xwe tala nedabe meriv û meriv rabe wilo bi sextekarî bi dara û meriv rabe xwe bêxe weke ku meriv xwediyê wî tiştiye. Ya xud meriv qencî bi xelqê nekiriye weke ku meriv pir qenciya bi xelqê dike weke meriv gelek comerd e. Halbuki ne comerd e, tişkî nade kesî. Lê xwe dixe şeklê comerda de behsa xwe dike û filan dike weke ku yanî gelek qencî bi xelqê kirine. Yani hasilî dînê me dînê duristiyê ye. Ev tiştê wilo sextekarî insanê ku dikin ew ya yani cilê darawa li xwe kirine. Cilê darawa li xwe kirine ew wana xwe tala wa ji darawkera dinivîsîne. Ji ber wê meriv çi be meriv xwe wilo nîşan bide. Yani meriv xelqê nexapîne. Babu men lem yeşkurin nase عن ابي هريره عن عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يشكر الله من لا يشكر الناس. کەسی شکری ئینسانە نەکە شکری خودێ ژی ناکە. یەکی قەنجی مەرف کرد هندکایی مەرف ژێ ڕەبێ تەشەکر دکم خودێ تالاش تەرازی بە ئەژوی ئەو کاتارە تەشەکر دکم. ئینسانێت نزان بە تەشەکری ئینسانا بکە ئەو تەشەکرش خودێ ڕەژی ناکە ئەو نانکۆرە. Babu ehlul ma'rufî fi dunya ehlul ma'rufî fil axire. Ehlê qenciyê li dunyayê ew in ehlê qenciyê li axiretê. An Qabîsa bin Burme el-Esedî qale kuntu inde Nebî sallallahu aleyhi ve sellem fesemi'tu yequlu ehlul ma'rufî fi dunya hum ehlul ma'rufî fil axire. Însanê li di dunyayê de qenciyê dike û qencê li axiretê ê ku qenciyê dibînin û mukafatê ji Xwedê dibînin ew in. Ve ehlul munkerî fi dunya hum ehlul munkerî fil axire. Însanê li dunyayê gunaha dikin bêemriya Xwedê ew ku felan ê ku li axiretê tiştê bêdilî xwe rast tênê ew in. Yani ew Xwedê Teala Celle Celaluhu yani li wê dê insanê li vir xerabiyê bike li wir qenciyê pê nake. Ji ber wê nakê wî şeklî yani ê ku bixwaze li axiretê cennetê bibîne û qenciyê ji Xwedê bibîne û efwa Xwedê û mexfîreta Xwedê bibîne bira bi qasî îmkanê xwe berê xwe bide xêr û xêrata û ew ka filan qenciyê li dinyayê bike. Ha Ha yani itaata Xwedê bike û ya xwe te jî qenciyê bi insana bike. Wî çaxî wê li axiretê jî qenciyê bibîne. Babu inne kulle ma'rufin sadaqe. Çiqa tiştekî emelekî qenc ku li gorî emrê Xwedê be, tev ji meriv re sedeqe têne nivîsandin. An Cabir bin Abdullah, ji Cabir kurê Abdullah hatî rîwayet kir. An Nebî sallallahu aleyhi ve sellem qala kullu ma'rufin sadaqa. Tu çi qenciya bikî tişkî li gorî emrê Xwedê be tu bikî tev ji tê re xêr sedeqe tên nivîsandin. Tiştekî li boşê beyhûde naçe. باب إماطة الأذى عن أبي برزة الأسلمي قال قلت يا رسول الله دلني على عمل يدخلني الجنة. Ev sahabe ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem re got ya Resulullah emelekî ku min bêxe cennetê de nîşanî min bide yani min bide hînkirin. قال أميت الأذى عن قال أميط الأذى عن الطريق. Go yani ev rêyê ku insan tê de diçin û tên di rê de tiştek ku eziyetê bide rêwiya û insanê tê de diçin û tên eziyetê bide wan rê ji wa tişta paqij ke wa tişta yani ji rê paqij ke. Ha wî şeklî. Yani insan di rê de diçe nêrî kevirek li ser rê ye. Ê insan we xud erebek we xud ew dûra derbas be jê eziyetê dibîne. Bu şeklê hanê meriv raje wî kevirî bavêje ew kê. Van qutiyê çopê meriv mesela bavêjiye de. We xud bi hindkayî meriv ji ser rê bide alî. Ya hinek artık çi be tiştê ku insan jê zererê bibînin û li ser rê be meriv wî tiştî paqij ke ew yek ji emelê ku meriv dixe cennetê de. Îdî wî şeklê ev berê yanî di nav misilmana de ev exlaq zehf hebûn bi cî bûn. İnsana ku her kes bi vî şeklî hereket bike ne hewcî ku belediye çopçiya bigire. Zaten wê şehir ji xwe pak, pak, paqij be, wê rê paqij bin. Heta insanê me berê mesela yanî riyê ku heywan jî tê de diçûn, rêyê çolê ê çiya ku heywan jî tê de diçûn, radişine mesela ewkê xwe, tevrê xwe û radişine bêra xwe û diçûn ew rêyê heywana ji bo heywan neşemitin û jê zerarê nebînin, eziyetê nebînin, diçûn riyê heywana jî çêdikirin. Dî hele yani ji xwe riyê riyê insana yani pir zêde li serê disekinî. Babul muslimu mir'atu axihi. Musulman eynika musulmaniye. An Ebi Hureyre an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle el mu'minu mir'atu axihi. Vel mu'minu axul mu'mini. Yekufu aleyhi day'atehu ve yehutuhu min veraihi. Gotiye musulman eynika musulmaniye. Yani insanekî te dî meriv çawa insanekî ku li eynikê binê re eyb û qisûrê xwe dibîne û dixwaze wa eyb û qisûrê xwe rast dike. Wexta meriv jî eyb û qisûrê hevalkî xwe dît meriv pê bide hînkirinê. Meriv tebî bi tenê ne di nav xelqê de bi zimanekî şîrîn bi mesele bi şeklekî ku pê ya eziyetê nebîne. Meriv wî tiştî exlaqê wî yê ne baş meriv bi tenê meriv bi şeklekî munasib meriv pê bide hînkirin bêke ku tu gunehî vî tiştî neke. Wî şeklê hanêkê. Di vê hedîsa gelek mane lê lê hatine xistin. Musulman pêxemberê me gotiye birayê musulmanî ye. Ê Quran jî dibêje gotiye innemel mu'minûne ixwetun musulman birayê musulmanî ye. Yani musulman birayê hev in. Ji kîja qebîlê dibin, ji kîja eşîrê dibin, ji kîja dewletê dibin, li ku dirê bin, însanê ku musulman bin bi bawerî bi dînê îslamê anî be, ew însan birayê hev in. Yekufu aleyh day'atehu day'ata wî yanî nahêle ku yanî zerarê bibîne. Yanî daîm wî muhafaza dike. Wexta binê re birayê wî yê Musulman tehlîkek li pêşiya wî heye. Ya xwe mesela yanî halekî wî yê ew heye ku wê zerar bibîne, wê zerar bigihîşiye de daîmî dibe mane. Jê re ji wê zerara ku were wî Musulmanî re bi qasî îmkanê xwe, bi qasî karîbûna xwe jê re dibe mane ji wê zerarê re. Wî muhafaza dike wî birayê xwe xwe yê Musulman. Ve yehutu min weraihî û wî di pişt wî de jî wî muhafaza dike. Yani te dî hinek insan te dî ji Musulman ki xeber dan, ew xeber dan, ew te dî di pişt wî de jê xeber da. Gerek meriv nehêle. Bêke ku geyb geybe geybeta Musulmana neke. Geybet ne tiştekî baş e. Yani hasilî meriv yani fırsetê nede wî însanî ku di heqê wî musulmanî de wî însanî de xeber xeber de. Meriv wilo wî mudafaa bike, wî muhafaza faza bike. Yani gerek musulman musulmanî terkî zulmê û terkî te'dê û terkî gunaha û terkî yani wilo neqenciyê xerabiyê neke. Çawa ku însanekî birayê xwe tedî hay jê dimîne û ew dike nesîheta lê lê dike û ya hinek te'dê lê bikin tedî mesela li serê neqayîl dibe û û mesele ew dibe vî şeklî her musulman birayê heve gereke vî şeklê hav hev re me'mele bikin. Ji xwe zerarê nedine hev gereke wî şeklê hevdu mudafaa bikin. Ey Resulullah sallam hadîs kî wîye dibê el muslimu axul muslimî la yuzlimuhu ve la yuslimuhu. Musulman birayê musulmanî ye. Zulmê lê lê nake wî teslîmî zalima jî nake. Hinek werin te'dê lê bikin serê neqayîl dibe. Yani ne lazim e ku diya meriv û bavê meriv yek be. Wexta dînê meriv yek be gere meriv wî însanê birayê xwe yî ji îslamê meriv wî însanê müdafaa bike. باب ما لا يجوز من اللعب والمزاح عن عبد الله بن السابع النبي عن جده قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني يقول لا يأخذ أحدكم متاع صاحبه لاعبا ولا جادا مرف مال إنسانا مرف بي إزناوان مرف نراجيده Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê malê hevalê xwe bê izna wî nerajinê de. Ne bi henekî û ne bê henekî. Yani ne bi henekî jî be yani malê insanekî bê izna wî nerajiyê ne be mala xwe. فإذا أخذ أحدكم عصا صاحبه فليردها إليه يعني kopalê hevalê xwe ve ya xwe darê wî Ê wexta ku we raştiyê de we emaneten jî jê stand, wexta îşê we pê qediya wî wî emanetî lê lê vegerîn, wî darî wî lê vegerîn. Yanî dar tişkî bêqîmet e jî. Yanî welew tiştekî wilo bêqîmet jî be, gava we ji însanekî stand lê vegerînin. Ne ku li ba xwe ji bîr bikin û bihêlin û ew bikin bi wî şeklî, evana emanet in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem em hînî exlaqê, edebê, terbiyê kirine, gotiye ti car bê izna kesî nerajine tiştekî wî. Welew wexta ku we bi izn jî stand jî, wexta îşê wê pê qediya zemanê ku ji we re teyîn kiribû çend roj çi ew ji we re teyîn kiribû hemen wî malê wî lê ve lê vegerînin, welew darekî ku hûn dine ber xwe jî. باب الدال على الخير عن ابي مسعود الانصاري قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال اني ابدي عبي فاحملني شخصك هاتبا رسول الله صلى الله عليه وسلم ويا رسول الله والله نا اخلاقي منه اتشتاش خلقي ناخوازم Yani na exlaqê min e û normal ez wilo ez bikêrî ku ez bi rê ve herim û mesele ez ew ku bikim ez wilo insanekî bikêrhatî me. Lê belê yani ez ketime halekî de ku ez nikarim yani bi rê ve herim ez vegerime malê. Ez dixwazim tu heywanekî bidî min ez ji xwe re lê siwar bim herma malê. Qale la la ecîdû. Resulullah got heywan li ba min tune. Heywaneke ku ez bidime te li ba min tune ye. Welakin îtî filanin ama here ba filan kes. Hele ba filan kes belkî ew ew bide te. فلعله أن يحملك فأتاه فحمله فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره چو باوی شخصی کو رسولان نشان دای چو بالê jê xwest mêrik day Rabû hate ba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem goya Resulullah îşê min qediya wî şexsî yani heywanek da min. فقال من دل على خير فله مثل اجر فاعله ê ku riya xêrê nîşanî insana bide bi qasî ê ku xêrê dike xêr ji wî re jî tê Xwedê Teala bi qasî xêra wî xêrê ji wî re jî dinivîsîne. Îdî vî şeklê ha ya meriv yanî qencî eger insanekî muhtacê meriv bû qasî îmkanê xwe meriv îşî wî biqedîne. Wexta meriv nikaribe îşî wî biqedîne jî en az bi hindikayî meriv ka kî kare îşî wî biqedîne meriv wê rê nîşanî wî bide riya xêrê nîşanî wî bide. Wexta ku ew insan bigîje wê xêrê bi qasî ku ewî kesê ku xêr kiriye bi wê qasê ji meriv re jê çûn lewra meriv ew rê nîşanî wî daye. Babul afw ve safhu anin nasi. Meriv yani insana tabiatê meriv tabiatê efwê be baş e. Dibê an Enesin enne Yehudiyeten etet Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem bişatin mesmume feekele minha feci'e biha feqile ela neqtuluha qale la. Qale fema ziltu a'rifuha fi lehewati Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dibê herba Xeyberê de. Piştî ku Xeyber fetih kiribûn, yanî Resulullah û sehaba, îdî pîreke Yehûdî pezek pijand û ew pezek pijand û û jehr kir û anî ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Îdî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem xiste devê xwe. Tabi ew ê goştî xeber da Resulullah xwe yanî Xwedê Teala Resulullah muhafaza kir. Xeber da Resulullah got ez bi jehr min nexwe. Îdî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji devê xwe avît. Yani sahabekî tabî xwar bû. Îdî wî şeklî dî ew pîrek tey Resulullah got kî ev pas çêkiriye werhasilî wê pîrekê anî. Jê re got te çima her halo kiriye? Got wala goşte min gotiye min gotiye ger pêxember be ji xwe wê ji xwe naxwe wê goşt xeberê bidiye de. Eger ne pêxember be ji xwe sextekariyê dike ji xwe me jê xelas bin. İdî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabi sahaba got mam vê pîrekê nekujin Resulullah got na got wê berdin wê efû kirin. Bu şekle yani meriv daimi di heqê insana de meriv intiqama şexsê xwe ji xelqê nestîne meriv ef terefê efwê be baş e. Meriv li ser hiqûqê Xwedê bixeyde, li ser helal û heramê Xwedê meriv bixeyde, lê meriv li ser şexsê xwe nexeyde. Pêxemberê me ti car intiqama şexsê xwe ji xelqê nestandiye, daim efû kiriye. Meriv jî Resûlê xwe, pêxemberê Xwedê ji xwe re bike nimûne, bike örnek, meriv li pey here wî şeklî. An İbni Abbas ji İbni Abbas tê riwayet kirin qala qala Resulullah sallallahu aleyhi ve Resulullah gotiye allimu ve yessiru ve la tuassiru. Gotiye insana bielmînin ilm tişkî hûn zanibin insanê dor û dorê xwe jî bielmînin. Daim sehliyê ji insana re çêkin. Yani daimî bira muamela we ewka we yanî zehmetiyê tengayiyê ji insana re dernexin. Qasî îmkan û ku hûn karibin ji insana re sehliyê çêkin. Wela tuasîrû ti car tengayiyê çê nekin. Ve îza gadibe ehedukum wexta yek ji we ewk bû yanî hate hêrsê fel yeskut. Yani wexta hûn hatin gadabê hûn qeherîn ewk bin yanî sukûtê bikin. Yani xeber nedin. Selametî di wê de ye. Îdî Xwedê Teala selametî bide me tev de. Ev bernama me jî li vir qediya. Tev emanetê Xwedê bin heta bernameke nû û hûn tev de emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.